Eva kinoçkî oşiq one na? Em hevegê lê yekê oşiq bit, keyfim mihave mihave tisare ji re çêtiyet wit ditî. Novî min Behramî Silêman e. Em ji Bovgî Rostemîn ji gundî Nêwih î Gelîgoyan. 75an ev bi mamosta heta 85 salan min mamostetî kir. Derbo 12 Îlonê çêbî 80an em mehkûm bîm. Ez Danîmarka re derketim. Danîmarka jî min Akademiya Pedagojî xwend 4 sal û nîvan. Bavî 5 zarokan im. Sê keç û du kur. Zarokên min jî elhamdulillah heme zankoya herî bilind xelas kirine. Ev pê dilşad im. Ez ê hatîm serdana malbata xwe. Me navî muzexana te bihîst. Me te destê te sax keda ku me bikarîba bikiriba. Me nekir direng mayî te dest pê kir destê te sax. Çi bibire pê meqas? Yok. Enter nasihat ke ceket. İdris, em sınıfı peşi havi onana. Onan Kureyb. Ma vere xeber Ama gayrı halus ki demek yani aynı. Allah بصراحة يلا بس. Deriye tüde. Ne kapat Nadmirat Gel. Qet dixwazî tu çêke Emîn? Te xelatê. Gelek evê hişkin nêvre. Eva kinoçkî oşiq one na? Em hevegê lê yekê oşiq bit, keyfim mihave mihave tisare ji re çêtiyet wit ditî. Mihav meşgûl mihav bê heta xej hera çi bilekî em nebînin em ê dî sevgiliya xwe. Tamam. Cevaki Diyor terem ke nişon bire. Aha. Te ne şugulê hek kinuşka hin deran bêjin gêrsek ji zil kinuşik tê çêkirin. Eva kinuşkî du sarek ya. Kinuşkî du sarek tostir e yani nekuş îndî boştir dixebitin lê eva estetîk wî ye. Kinuşkî du serî me hevş evîndora xwe re çêdikî, me hevş hemî kesî re çênekî çünkü zehmettir e çêkirin wan. Eynî kinuşik hem mol de hem ji dava nedixebitandin. Yek mol de dixebitin. Kêm wê divê te du kinûşik hebo. Î î nava molê de î ji davey molê de. Bi giştî şivanan kinûşik çêdikirin. Bêriyan dixwest şivan ji wan re kinûşkan çêkin. Şivanî ketin dûre. Lê kî kinûşkî toze çêbikiribû gotin Xwedê wekîla min î we dibitin. Ji ji bawexê ba gelek însan dûre de vê li hêviya kinûşkî min bîn.